Bînerên hêja, huner û dîrok pirseke serekî ye bo naskirina dîroka mirovahiyê. Go piraniya zaneyariyên dîrokiya kevn di rêka hunerê de gihiştiye destê me. Gelo rola hunerê di pênasîna dîrokê de çi ye û çawa bûye? Ji bo em roniyê bidin ser vê xalê û hin xalê din niha Doktor Nîdal Hac Derwîş, şûnwarnas û dîroknas ji London mêvanê bernama me ye. Doktor Nîdal Hac Derwîş gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Zor spas ji bo we jî ji bo mêvandariya me we ez kirim mêvanê xwe û silav ji bo temaşevanê we re. Doktor em pê zanin tu dîroknas î, şûnwarnas î lê belê tu xebatek dûm û dirêj li ser em bêjin huner, hunera di dîroka kevn de bi taybetî li devera Mezopotamya. Îja ji ber vê hawê ez dixwazim ku em hinekî roniyê bînin ser rola hunerê ji bo pênasîna dîrokê, taybetî jî dîroka kevn. Ev dîroka ku gelek tişt jê wendayî bûye, gelek tişt jê nehatine destan, gelek tiştên nivîskî tune ne. Huner, rola hunerê çi ye ji bo pênasîna dîrokekê, bi taybetî ji bo em bêjin devera me, devera Mezopotamya? Belê. Rola hunerê pir giring e, bi taybetî ji bo serdemê pêş nivîsînê, yanî em bêjin bêjin çaxa berdînî pêş nivîsandinê, yanî em ê bêjin dema Nivîsandin di 3200 berî zayînê derketiye. Serdema berî wê nivîsandin wan li cem me tune. Ji bo vî hawî huner rolek wê yê girîng heye ji bo xwendina dîrok û şaristaniyeta berî wê serdemê. Em ê bêjin çaxa berdînî kevn, çaxa berdînî nû a pê yanî berî berî gilênesazî û li dû gilênesazî jî. Hinek yanî bîr û baweriyê ê xelkê wê serdemê hinekî ji me ronî dike. Yanî em ê bêjin ayîna wê serdemê, taybetmendiya hunera wê serdemê, em bi hunerê, di riya hunerê re Em karin hindek taybetmendiya serdema diyar bikin û em bêjin ev hunera vedigere ew serdema, vedigere serdema şarista ew şaristaniyet ya ev şaristaniya dinê. Ez karim anha hinek nimûne jî bi we dim. Wek nimûne ev wêneyê anha li ber çavê we ê li ser destê çepê du pêkerin ji telfxêriyê ne, serê kaniyê. Vedigerin hezarê 89 pêş zayînê û ev a li ser destê rastê jî ew jî pêkerek li Orfa hat dîtin pêkerekî nimûneyê kêm jê hene du mitr berz e teqrîben. Weko hûn dibînin ew jî vedigerin wê serdemê teqrîben. Evana li ser destê çepê ew jin destê xwe dayî ser pêsîrê û ew li tenişt wê jî yekî dijî heyî pêkerekî dijî hene. Ew li ser destê çepê weko jina rût em ê bêjin û destê wê li ser sînga wê ew taybet ji bo em ê bêjin li cem me em dibêjin xweda dayik ya ya dayika mezin Ew berpirsyar e di ber pîtandinê de wek bi xisûbê fertility û di ber cins de, di ber xisûbetê de rolek wê gelkî giring hebû di kulturê kevn de. Ji Ewropa dest pê bike û heya hindê teqrîben li ser rûyê erdê gişî perestina vê xwedanê hebû. Ew pêkerê dinê jî di nerîna min de ew jî pêkerî xwawend e. Yanî miletê kevn di dîrokê de Gava pêker dirust kirdinê bi taybet ayîn ew dehf danê yanî em ê bêjin ol ew dehf danê gi pêkera dirust bikin pêker ê xwedan ê paşa yanî bêtir pêkerê xwedan û bûnewerê efsaneyî ji ber rolek wan î giring di jiyana wan de hebû û mesailê sihir ma sihir jî rola wan hebû ku diyar dibe wek nimûne em ê bêjin Wêneyê ser şikeftê ê Frensa û Espanya ku kemtirin yanî kemtirîn nimûneyê ê hunerê ne em ê bêjin şêwekarî bi taybetî ku vedigerin 35,000 sal berî zayînê. Li Mesopotamya û devera me hindekî nihtir li cem e yanî em ê bêjin teqrîben. Ji ser çaxa berdînî nû derdikeve. Çaxa berdînî naverast em ê bêjin ji 15 heya 10 hinek pêkerê ê ji heriyê ji qor hene. Ew jî ê jina rût e em ê bêjin ê xweda dayîk e. Berî wê xwedan pir tune bû. Ev ê di belkî xwedayê ba û baranê bi. Ev ê alî rast destê xwe dayî ser endamê sêksî. Ew jî bi taybet belkî xwedan be û xwedayê pîtandinê be û em yanî em nikarin bêjin çi xwedan e ji ber nivîsandin li cem me tune. Lê em zanin ev rolek wî ev pêkera rolek wî gelkî giring hebû di bîr û baweriyê miletê kevn de. Belê. Ev jî hinek pêkerî din ên ev jî li li Bakurî Kurdistan hatine dîtin li şwênek jê dibêjin Nîvalî Çûrî vedigerin hezarê neh û heya hezarê heft berî zayînê. Evanê wek em dibînin hinek ji wan em nizanin wata wan çî belkî girêdayî bi şamanizm jê dibêjin şaman ew kesê sihir bi sihir bi kar tanîn destê xwe bilind kirine wekî sema dikin. Ev ê dijî balinder ser ser serê du mirovan e belkî em nizanin miroveke du mirov in ji ber ew reconstruction çêbûye. Di binî de em dibînin beşeyê pêkerekî, perçeyê pêkerekî yê serê wî ê balinde ye. Yanî bûnewerekî efsaneyî ye. Ne mirov e û belkî em ê bêjin xwedayekî biçûk e. Lê em nizanin çi rola wî di wir de hebû. Hindek li vir jî ev wêneya jî li Gebeklî Tepeyê li Bakurî Kurdistanê ew jî nêzîkî Orfayê 12 kîlometre li dor 20 em ê bêjin bînayê bazneyî yê grover hatin dîtin. Di nav wan de pêker hene bi şêwazî herfa pîtê ê T îngilîziyê. Ew serî yanî wek ev e ser destê çepê xuya dibe wek serê merov e. Û li ser jî hindek destê mirov li ser heye lê çav û poz û tiştma tiştê wa li ser tune. Li ser ev pêkerana hanê weko pêker wek mirov erd dibe. Mebesta min mirov yanî bi şêwaz. Lê ew xwe ne mirov e, xwedan e, xwedan erd dibe û li ser jî wêneyê ajilan e, bi taybet weko hûn dibînin tûpişk e, mar e, gelek wêneyê din ê hene. Ev bi taybet mar pir dolemend bû di wê serdemê de, ew jî girêdayî bû bi pîtandinê. Ga jî girêdayî bi xwedayê kiş û hewa, xwedayê baranê. Rêvî û balinde ev girêdayî bû bi şamanizm, yanî têkelî bi miriya re hebû û bi perestina bav û bapîran re hebû. Yanî em di vir dikarin bi van nimûna hinekî bîr û baweriyê kevn hinekî ronî bikin di Kurdistanê de. Ev jî nimûneyek ji şaristaniyeta Helef e di hezarê şeşa berî zayînê de. Em dibînin li aliyê çepê dîsan jina em ê bêjin rût û destê xwe xistî bin pêsîrê xwe de. Li aliyê din jî em dibînin hindek wêne dîsa qoçelê ga li ser heyî li ser van perçanê ê gilêne, perçê fexar gilêne. Ew jî diyarî dike perestina xwedanê kiş û hewa. Yanî ev nimûnana hanê û nimûne serdemî nêhtir jî hene. Ji me diyarî dike. Belê doktor ana te behsa di nav van slaydê ku derketin ev wêneyê ku te behsa wan dikir diyar dibe ku yanî ji aliyekî din ve jî ku nasnameya van mileta hinekî diyar dike yanî ew tiştê ku bi kar tanîn bîr û baweriyê xwe bi kar tanîn yan jî cil û bergên xwe bêjin rola Hunerê ji bo pênasîna miletên ku wê ew çaxa em bêjin çaxên gelek ji wan ji wê di wê demê de gelek nivîsandin tune bû, gelek pênasîn jî tune bû. Niha di vê serdema niha de heger em bixwazin miletekî nas bikin û vegerin wê serdema berê di riya hunerê re. Huner dikare wê rengî bide ku mere nas bike ev milet kî yê, ev mileta ji hevdû cêwaziya di nav mileta de. Belê, dizane dîroka me yanî dûdirêj e. Em nikarin her miletî di riya hunerê re girêdin bi miletê kevn re. Lê wek nimûne ez karim bêjim carna me re kare yanî aniha me re vedigere hunerê û me re seyrî mîdya dike wek cilê li mîdya, cilê wan li xwe kiriye û tu berawerd bike bi cilê kurdan re lêkçûnî heye yanî bi ser hevdû derin me re kare bêje ev cilaya ji wir hatiye. Welew hinek gorankarî ketibê jî di bes heye. Û di hunerê jî di ne bes di riya cil tenê jî rê meselen em ê bêjin di şêwa di lêkçûnê de lêkçûna hunerê miletekî û miletekî jî di me re kare wan bi hevdû girê de. Yanî nimûne hene wek em ê bêjin di nabêna kaşiya. û Îlamiya de ez karim ana nimûneyekê rêwe bidim ev bo wek nimûne ev ya piristgayeke kaşiya ava kiriyê li şarî Ûrûk ji bo xweda Îştar em ê xwedaya a sêks û xoşewistiyê û şer e. Ev ya dîwarê piristga û pêker pêkerê xwedan bi kerpîça çêkirine. Yanî hunerek bi kerpîçayê taybet li cem kaşiya derketiye. Li cem kaşiya tenê berî kaşiya ev huner li cem kesî derneketiye. Got xwedayê ê xwedayê çiya û xwedayê avê wekû hûn dibînin ev jî av e. Tev di bi kerpîça dirust kirine. Ev vedigere sedê 15 berî zayînê. Piştî wan Îlamiya jî ew teknîk bi kar anîne weko seyrî seyrî dikit lê dinere ew teknîk wan jî dîsan bi kirpîça pêker dirust kirine ew jî pirizga xwe wek çêkirine wek kaşiya ev e diyarî dike ku ev milet ev herdu milet ya bi eslê xwe yek in digihên hevdû û karîgeriyê wan li ser hevdû pir in û cîran û cîranê hevdû bûn, dirawsê hev bûn. Yanî evana gelek tişta ji me re xuya dike, taybetmendî, taybetmendiya van mileta di riya hunerê re baş xuya dibe. Em ê bêjin nimûneyî dinê jî em ê wek vê em binerin hunera kaşiyê ew jî wêneyî şêwekarî li ser koşkek kaşiyê ev ev Ku mêr ser serê wî û terî jê derê, ev taybet bi kaşiya. Ew jî em zanin di hunerê de ev ya ke taybet bû ji bo kaşiya. Û yek dinê jî ev nimûneyê em ê bêjin jêr dibêjin kevrê kûdûrû bi navê bi ekadî yanî jêr dibêjin kevrê sînoran. Ev li ser gelek tişt derdikevin. Yek jê di riya vî hunerî re ev li cem kaşiya tenê hebû, berî kaşiya em karin bêjin tune bû. Di vir de erd meselen zevî didan kesna û li ser dinivîsîn digot me ev erd dayî filan bi amadebûna filan xwedayî û filan xwedayî û filan xwedayî û mesaheta erd xuya dikir û çi bû ne bes erd tenê çi hebaya diyarî hebaya wek ku xweda jî dibûn şahid ev jî remzê xweda tevda li ser bû lê hindek car ne tenê xwedan tenê jî li ser hebû wek em dibînin ev li vir yek rahiştî emrazek musîqî weko tembûr bi dest wî veyî ev jî nimûneyek gelkî kevn e ji hebûna tembûrê di kultûrê kurda de em ê bêjin miletê kevnî Kurdistanê ev kaşî jî ji mentîqa Loristanê derketin. Û di sedê 16 de Mezopotamya xistin bin destê xwe nêzîka 400 salî. Piştî şikestin jî vegeriyan Loristanê û navê wan hebû heya sedê sisê jî hebû. Û bronziyat gelek bronz, bronz di nav şûnewarnasa gelkî benawbeng in, yanî bi nav û deng in jê re dibêjin bronzê Loristan. Pir şêwazekî gelkî xweşik e. Em karin dawiyê hinek nimûne jî behsa wan bikin. Tiştek kaşiya dî jî hebû huner cara yekim yanî em ê bêjin şaristaniya kevn de şûnewarnasan û tûjeran karîbû di riya hunera kaşî re navê xwedan gişa nas bikin, xwedayê Mezopotamya. Remza wan çi ye? Ji ber wan wextê wêneyê xwedan li ser van kevra çê dikirin nav jî li ser da danîn. Yanî em bêjin wek veya nimûneyê ev bêjin meselen xwedan sînê xwedayê hîvê yê Ev stêrk e, nîşana Îştar e, wek nimûne ez dibêjim yanî. Evana jî meselen ev ya xwedayê ê ê mirinê yî Nirgal e, xwedayê şer Nînorta yî. Ev giş nîşanê xwedan in li ser in û her ev xweda çi yî û nîşana wî çi yî. Û di riya wê jî re em di têksta re nas dikin no her xwedayek hêmayê wî çi ne, remzê wî çi ne. Doktor ji bo te behsa Kurda kir yan te behsa Kaşiya kir yan jî bapîrê Kurda. Niha gelek tiştên derdikevin, tiştên dîrokî di em bêjin di herêmên Kurda de derdikevin. Gelek giftigo li ser dibin ku vana girêdana wan bi Kurda çi ye. Em bêjin wek kultura yan jî çanda Hûriyan ya Mîtaniya ya Kaşiya, Lûlî û gelek bapîrên Kurda. Çi em bêjin tiştên taybet bi vê kulturê hebû ji ji bilî kulturên cîranên wan. Em bêjin wek Babiliya, wek Akadiya, Aşûrî çi em bêjin dikarin mere bi nas bike ku veya taybetmendiya vî miletî bû yan jî em roja îro jî niha di nav dîroka Kurda dibînin hinek tiştên wan. Tiştekî taybet tiştek taybetmendî hebû? Taybet taybetmendî pir hene. Yanî li pêş ku ez behsa van mileta bikim û taybetmendiya hunerê wan, ev miletana berî gişî em ê bêjin Xorî, Mîtanî yanî heya kevn jî di herêmê de hebûn û Derya Ormiya jî bi ser navê wan bû di fetra klasîkî de em ê bêjin sedeyî sisê û Hîrodot jî hatî navê Mîtanî li herêma başûrî Derya Ormiya em ê bêjin li Kurdistana Îran navê Mîtaniya hîn hebû. Navê Gûtiya jî ji hezarê sisiya de Yanî ji riya tekst derketine, tekst deqê mismarî derketine. Navê Gûtiya jî li Kurdistan heye, heya sedeyê sisiya jî navê Gûtiya heye wek navê Gûtî, qut nebûye. Lûlûbî jî heya sedeyê şeşa, ji hezarê sisiya heya sedeyê şeşa jî navê wan heye. Xûrî jî navê wan ji hezarê sisiya de wek min got heye. Ev miletana ji xwe huner jî afirandine. Ême wek em zanin Kul û pişkinîn yanî em ê bêjin lêkolîn li herêmê Kurdistanê pir çê nebûyî ji ber ku tim şer bû bi taybet başûrî Kurdistan. Anha ev deh salê dawî gelek tiştê nêh derdikevin, muhr derdikevin, pêker derdikevin, bînasazî derdikeve, pir tişt derdikeve em karin baş bixwînin ser miletê kevnî Kurdistan. Yanî ana wek min behsa kaşiya kir taybetmendiya wan ev berdê kûdûr û ev kevirê kûdûr û ê kevirê sînora berî kaşiya tune bû û piştî kaşiya Babiliya weko bi kar anî yanî ji kaşiya fêr fêr bûn û ev hunera birin. Di vir de kaşî karîgeriyê wan li ser xelkê Mezopotamya hebû. Her wiha karîgeriyê xelkê Mezopotamya jî li ser kaşiya hebû em nikarin vê jî inkar bikin. Lê em ê bêjin miletê kem didan û distendin û ev jî tişkî asayî ye yanî nabi kêmayak em ê bêjin her miletekî şaristaniya a ji xwe kevtir biriye û tê diguherî û lê zêde kiriye. Ji bo vî herî jî em zanin her şaristaniyetek taybetmendiya wê çi ye. Ev berdê kûdûr û ev şêwazê dirustkirina piristga wek nimûne ev cem kaşiya sereta derketiyê, cilê wan taybetmendiya wê heye. Lê em karin meselen nimûneyî dinê jî bînin ku karîgeriyê Ekadiya wek nimûne li ser hunerê miletê kevnî Kurdistanê bûye. Ev wek nimûne li ser destê rastê ev ya jêr dibêjin Mîlê Naramsîn paşayê Ekadî. Vedigere sedeyê 23 berî zayînê. Di vir de şerê Lûlûbiya dike, miletekî kevn ê Kurdistanê ye. Em dibînin porê wan dirêj e û li vir jî paşayê Ekadî nigê xwe danî ser zikê wan û di vir jî xuya dibe tebîa şaristaniyeta Kurdistanê xuya dibe ku herêma çiyayî bûn yanî Lûlûbî di herêmê çiya de dijîn. Çiyayê wan jî gelkî bilind bûn giyaştin nêzîkî rokê weko tu li jor dinere sûretê rokê li ser heyî. Di vir ev wêneyê aliyê çepê ev jê re dibêjin derbendî gawir yanî gawir jî bi soranî yê weko em ê bêjin ê ne ayîndar ê kafir weko kurd tedî jê re dibêjin misilman dibêjin. Di vir jî ew jî wek şêwazî naramsîn kiriyî nigê xwe danî ser Hindek kes û cilê wî jî wek ser cilê wî hinkî derê lê ew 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 kevera ser serê wî xeta ser serê wî ne wek wê yî hindek gurankarî heye hindekî jê nihtir e. Ev vedigere ê miletê ê Kurdistanê ne Ekadiyê lê hindek karîgerî li ser heye. Ev jî gihiştiye cem hindek netewê dinê ev jî lûlûbî ye ev wênaya. Wênê paşayekî lûlûbî jê re dibêjin Anûbanînî. Ev Anûbanînî jî di hezarê sisiya, dawiya hezarê sisiya û sereta hezarê didwa de paşa bû di herêmê de. Wî jî wek Naramsîn û ew pêkerî derbendî gawir nigê xwe danî ser zikê yekî dîl, esîr. Û neh kes jî pê re ne weko êwe hûn dibînin li ser wêne. Wêne ev e, ev resmê wêne ye yanî ev ya eslî ye. Ew li pêşiya xwe da Îştar sekiniyê. Ev motîva li cem xelkê Mezopotamya jî hebû. Cilê xwe da Îştar weko cilê xelkê Mezopotamyayî perçe perçe yê. Lê cilê Anûbanînî taybetmendiya a herêmê jî tê heyî. Ne weko yanî hindekî cêwazî heye li hunera a Mezopotamya. Û vana jî Tesîr, karîgerî li hunera Îranê tevdî kiriye. Yanî ev me bo nimûne me me got hezarê sisiyayî ev li Kurdistana Bakur li Kurdistana Rojhilatê. Neqşê Bîsuton e, nêzîkî Kurmanşah e. Ev paşayê Exemîniyê Dareyos e, nikê xwe danî ser zikê paşayekî Mîdî. Û hindek kes nîdinê jî li paş wan in, ew jî dîl in. Wek tu berawird bike, me zane no karîgeriya hunerê Lûlûbî li ser hunerê Exemînî bûye. Û li ser hunerê Xûrî jî hebû, hindek nimûne hebûn, min li vir min li cem me erd nekirin bi rastî. Yanî nimûneyê dinê jî hebûn, ew taybetmendî xuya dibe. Belê. Ev, ev ya, ev jî hunerê Xûriya ye, li bêtir herêma Xabûr, em ê bêjin li Girê Mozanê, li wir baş derketiye. Hindek karîgeriyê Mezopotamya li wan bûye, lê taybetmendiya wan jî di wir de diyar dibe. Taybetmendiya wan xuya ye. Yanî ev niwênaya weke şajin, jina paşa li vir rûniştî û zarokê wê li dora wê ne û xizmetkarê wê li dora wê ne û li vir jî kesek heye li gîtarê dixe. Ev ya taybet ji bo hunerê xûrî. Yanî Mezopotamya em vê nimûna hanê nabînin û ev nimûna jî ga jî di binya nivîsandinê re yê û dîsa şajin, jina paşa û zarok li ser çoga wê yî û xizmetkar li dora wê ne. Ev jî cil cilê Mezopotamyayê jî cil ew şêwaz e lê weko babet ne ew babet e. Di vir jî de ev babetan nihê li Mezopotamya tune li Girê Moza heye babetê hunerê Xûriyayê xweda Nirgalê ya xweda Kûmar bîye li ser pişta dişêrayê û li vir jî kesek şerabê li pêşiya wî dirjîne. Li vir jî xwedayê xwe xwedayê rokê yê. Li cem Mesopotamya jî hebû li taybetmendiya weko şerwalê kurdî lê ye yanî ne weko cilê ê li Mesopotamyayê taybetmendiya a hune a herêmê heye. Belê. Li vir meselen nimûneyek dinê jî ev jî xepa ser serê wî taybet bû bi xoriya ev e jî li Mesopotamya em bi vî şêwayê han nabînin cilê wî jî. Û ev jî babetekî nih bi rastî em karin bêjin xwedaya şax e. Yanî evana em karin bêjin taybetmendiya hunera vê herêma me yê. Belê. Doktor, doktor ez bêjim di nav em bêjin hunera cîhanê de li Ewropa taybetî wextê ku dest bi hunera avakirina hunera nû kirin rastî gelek hunermendên li Ewropa Vegeriyan dîrokê, ji dîrokê birin, ji em bêjin ji çanda Yûnaniya birin ya Grîkê birin ya Romana birin û wan bi kar anîn ku tiştekî em bêjin girêdanek di navbera roja îro û roja yan dîroka kevn de çêkirin û peyker taybetî di peyker saziyê di gelekî diyar dibe di wêneya cî. Ji bo em bêjin ji bo Kurda, hunermendê Kurda niha belawela bûne li gelek devera kar dikin. Heger em bêjin girêdanek wan di nav kulturê çê bi çawa di nerîna te de çi rê heye ku ev hunera kevin ev ya ku niha te hinek tişt nimûne pêşkêş kirin te diyar kirin derbasî nav hunera nûjen bibe bi çi şêwazî çawa karibê kirin û çi sûda wê jê ye? Ez dibînim pirse gelkî baş bû hunerê yanî hunermendê anha karin van motîva bi kar bînin vegerin hindek car şwêna warnasa bipirsin em ê bêjin şaristaniyeta Kurdistanê yek kari were bêje meselen bipirse ka cilê mîdiya çawa bûn ê mîtaniya çawa bûn taybetmendiya wan çawa bû wateya van wêna çi ye wextê ew şêwekar em ê bêjin hunermendê şêwekar Yan em ê bêjin pêkersaz givan wê nav kar bîne û pêşanî xelkê bide, bibe pêşkêşî xelkê bike, xelk jî dipirsin dibê ev çi ye? Di vir de were hindekî çavê xelkê vedibe li ser giringiya hunerê û dixwaze bêtir nas bike li ser miletê herêma me. Yanî ez karim anha nimûnakê bêjim mamoste Amir Ferso heye li ez bêm li Amûdê rûdinê bi rastî hindek tabloyî xweşik çêkirin ê hunerê mîdî û ji xeyrî mîdî jî çêkirin. Ez dibêm wê xelk pirsyar bikin ev çi ye? Ev çi ev çi dimesilîne? Temsîla wan çi ye? Wê giring be hindekî xelk vegerin dîroka xwe, vegerin bîr û baweriyê xwe ê miletê ê em ê bêjin ê Kurdistanê kevn. Belê. Hinekî were nas bikin ev ayîn ji ku derketiyê û ev gorankarî çawa ketiyê, bi çi şiklî derketiyê. Belê. Doktor di aliyê xebatên we de jî yanî kesên pispor di warê şûnwarnasiyê de. Çi dikarin bikin em bêjin bi taybetî ji aliyê ev xweşikbûnê yan ciwaniyê ya hunerê yan ne tenê wek dîrok wek zaneyariyên ku hatine nivîsandin ya hatine diyarkirin. Wek çawa di kultura Ewropî de me anî ziman gelek rexnevan ya nivîskarên li ser hunerê vegeriyan destê xwe avêtin dîrokê û li ser wê Ev tiştên ku niha giyaştin destê me li ser wê ava kirine. Ji bo Kurda em bêjin taybetî ji bo Rojhilata Navîn bi giştî jî em kêm dibînin. Çi lazim e bê kirin da ku hinek tiştên bi kêrhatî bigên destê me? Ev şûnewarnas em ê bêjin şûnewarnasê Kurd bi taybet gelek ji me tê xwestin ku em vegerin hunera Kurdî kevn û em bixwînin û em wateya wan nas bikin ka ev çi temsîla wê çi ye ji ber ku Kurd gelekî dîroka wan pirî sexte bûye. Got min pir caran min dîtiye ser Facebookê ku yek wêneyekî derdixist ser Facebookê dibê ev Kurd e xelk henekê xwe dikin wek û dibê hûn hov in şaristaniyeta we tune hunerê we tune tişkî we tune yanî xelk em ê bêjin dijminê me bi her tiştî şerê me dike yanî bi bi navê şaristaniyetê jî şerê me dike yanî wêrê min nimûnak dî Xiz'el Macidî Digot dîroka Kurda ji Îslamê dest pê dike û Mîdî ne Kurd in û Mîtanî ne Kurd in û tiştek li pê xwe nehiştine. Got lê em got ez vedigerim dîroka Mîdiya û lê ez vedigerim hunera Mîdiya ez dibînim em karin pir sûdê jê bibînin weko Kurd. Him girêdana wan ji alî huner de û ji alî dîrokê de em dibînin hindek feraxat hindek weko Ew kêmayî heye di xwendina dîroka kurdî re em karin di riya hunerê re bigirin bi rastî. Yanî huner pir alîkariyê bi me dike ku bîrwerî yanî em ê bêjin ayîna Kurdistanê kevn em karibin bixwînin û bişopînin û çawa hatî guhertin ji hezarê sisiya û 80 û niha û berî zayînê û heya niha bi çi şiklî bû çi jê mayî di nav Kurda de. Yanî ana em ê bêjin wek cil, cilê kurdî anha em karin girêdin bi cilê kevn re. Weko nimûne me got em ê bêjin ev meselen wek nimûne ez ê bêjim ev xwedayeke yan bûnewerekî efsaneyî li cem Mîtaniyayê kew di bin nigê wî de yê wek nimûne. Kew jî zimbol bû, simbola xwedaya şawişka bû li cem Mîtaniya, xwedaya xoşewistiyê û şer bû. Û bi navê Îştar bû li cem xelkê Samî. Ev şêwazê kewê em dibînin heya niha li cem Kurda heye bi şêwazê çekê wan, cilê ê kîkan, jinê kîkan, paç û kiras got lê binere, got lê binere eynî kewê yê, ferqî tune. Ez dibêjim ewe ne ji we rê ji we rê ji xwe hatiye, bi tekîd ewe mayê ji miletê kevn mayê. Û qutkê qutkê mîtanî jî cem heye li cem jinê kîkan jî heye. Ew jî mere kare vegere û bixwîne û yanî lêkolîna li ser çêke. Lê weko şûnewarnasê Kurd heya niha ew lêkolînê werê pir giring çênebûne bi rastî. Yanî ku tu ser muhr bixwîne bi sala ji te re lazim e heya tu taybetiya taybetmendiya hunera her serdemekê nas bike û muhr Û wata van wêna çi ye û dikaribe fêdakê bigihîne dîrok û hunera kurdî? Belê. Doktor Nîdal Hec Derwêş gelek spas bo ev zanyariyên xweş ku te radestî me kir. Bi kurtayî bû lê belê gelek spas. Hêvî dikim ku em karên wisa bibînin di nav Kurda de bi taybetî jî ew hunera veşartî Hunera kurdî heger em nav lê bikin derkeve bi awayekî baş û bê bigê destê nifşên nû da ku karibin sûdakê jê bigirin û ya dinê jî wek te got ew tiştên şaş li ser dîroka kurda bên bên rahiştin û tiştên rast li şûna wê bên cî bigirin û belav bin di nav xelkê de. Carek dinê gelek spas. Spas, zor spas mamoste Luqman ku te ez kirim mêvanê birnama xwe û serkeftin ji we re.